Berdevkê fermî yê bi navê Hozên Erebî yên ji derveyî Îdareya Herêma Kurdistanê Mizahim Milhûît daxwaza derbasbûna Leşkerê Roj ji bo Kurdistana Sûriyê kir, di hevdemê ku bang li Hozên Erebî yên dijberê rejîma Esed li Kurdistana Sûriyê kir ku hemaheng bin li gel Leşkerê Roj eger derbas bûn. Mizahim Milhûît serbar kir ku gelemşeyeke mezin wê li Kurdistana Sûriyê durist bibe piştî ku hêzên Amerîkî werin vekişandin, di hevdemê ku çekdarên Sûriyeya Demokratîk wê werin têkbirin, ji ber ku êdî Amerîka serpereştiya rasterast li ser wan nake. El Hwît bang li Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir ku Leşkerê Roj bişîne Kurdistana Sûriyê ta ku bi erkê parastina xak û gelê Kurdistana Sûriyê rabe. Berdevkê bi navê Hozên Erebî li deverên ji derveyî Îdareya Herêma Kurdistanê ragihand ku zanyarî li def wan hene ku piştî vekişana Amerîka ji Sûriyê çekdarên Sûriyeya Demokratîk wê werin têkbirin di hevdemê ku wê teror û nearamî li deverên Kurdistana Sûriyê bilav bibe. El Hewît da zanîn ku ewan hozên Erebî li Kurdistana Sûriyê agahdar kirine ku Leşkerê Roj wê derbas bibin û pêwîst e hemahengî di navbera hozên Erebî û Leşkerê Roj de were duristkirin bi mebesta peydakirina aramiyê. Di dawiya banga xwe de berdevkê bi navê hozên Erebî ragihand ku Leşkerê Roj ji mafê wê yê rewa ye ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe û berevaniyê di ber xaka xwe de bike, nexasim şiyanên berevaniyê û peydakirina ewlehiyê li dev Leşkerê Roj peyda dibin.